Guhdarên Radyoyê Dengê Gel dem baş. Bi bernameya daxwazê em bi we re ne. Di bernameyê de em benda peyam û telefonên we bin. Ji bo pêwendiyan bi WhatsApp û Telegram 00 32 466 35 64 û 14. Telefonên destan 00 32 53 41 57 û 18 00 32 53 41 57 û 17. Radyoya Dengê Gel di weşana dîjîtal de jî bi were web sîte denge-gel.org, Youtube, Telegram, Radyoya Dengê Gel, Instagram, Twitter, X, Dengê Gel 2022, Facebook. Radyoya Dengê Gel dengê we ye. Bernama daxwazî dest pê dike. Zarokên serhildana hişyar dikin zordara. Bikin rahêjin bêrûdaran werne şer. Em bêzin xwe tijî kevr û kuç bikin rahêjin bêrûdaran werne şer. Ew ceng cenga hezar salan e, îro dem dema me ye werne şer. Ew ceng cenga hezar salan e, rabe keç û xortên cîwan werne şer. Belê guhdarên ji ji Îzmîrê telefonekê me heye bawerim Heval Alî ye. Heval Alî dem baş? Heval Alî dengê min tê gelo? Heval Alî kerem bikin em we guhdar dikin. Belê hevalê min ser teknîkê dibêje telefon qut bûye. Em hêvîdar in heval Alî dubare dîsa me bigerê û peyama xwe parve bike. Gelek spas. Çendî cîwan serdanîn çû mirinê, ji bo tola wan şehîdan werne şer. Çendî cîwan serdanîn çû mirinê, ji bo tola wan şehîdan werne şer. Wa nêzîk bûye roja serkeftinê Ji bo azadiya xwe werne şer Wa nêzîk bûye roja serkeftinê Rabe keç û xortên ciwan werne şer Hingê ku ez bûme gel min xweşî nedît Ferman û serhildanan gelek caran dît Bin dest ketim li çar hêlan xêr ji xwe nedît Ji bo serxwebûna xwe werne şer Ji bo serxwebûna xwe werne şer Bi kevir bi kuçan werne şer Bi top û bi tifingan werne şer Rahêjin dêr û daran werne şer Werne şer Werne şer Werne şer. Li bajarên xenî şehîd kete balaran Li bajarên xenî şehîd kete balaran Kırtola balan kuştun sıfro cerdevan Kırtola balan kuştun sıfro cerdevan Rêbesi terkajiyan, kulika serêjiyan, Ronaya her du şavan, yan Kurdistan Kurdistan. Rêbesi terkajiyan, kulika serêjiyan, Ronaya her du şavan, yan Kurdistan Kurdistan. Gelli meşi yardıkın cinatam duguherin Gelli meşi yardıkın cinatam duguherin Em bere berbaverin yan serkeftin serkeftin Em bere berbaverin yan serkeftin serkeftin Rêbesi terkajiyan, kulika serêjiyan, Ronaya her du şavan, yan Kurdistan Kurdistan. Rêbesi terkajiyan, kulika serêjiyan, Ronaya her du şavan, yan Kurdistan Kurdistan. Çete kaçarmılar Bakır başı rojava Hıldana fehzara Sadece edina Desta destê dil rasta Şikan hîvya zor desta Azad dike welata Botan serhed û xelta Gerile Kurdistanım ama deşergey meydanım Min gerile Kurdistanım ama deşergey Belê gotarên hêja ji bo pêwendiya bi WhatsApp û Telegram 00 32 466 35 64 û 14 Telefonên destan 00 32 53 41 57 û 18 Hejmara me yê 00 32 53 41 57 û 17 Belê gotarên hêja bawerim telefonekê me heye. Alo Kerem kin dem baş? Gelo dengê min tê? Belê yên ku telefon dikin ji kerema xwe re cihê ku înternet lê zelal be, cihê ku înternet xurt be me bigerin û ê baş bibe dema digerin qut dibe. Alo kerem kin dem baş? Gelo dengê min tê? Belê dîsa qut bû. Hêvîdar in hevalên ku telefon dikin bila cihê xwe xweş bikin, cihê ku înternet baş dikişîne. Ji wê derê me bigerin em ê dengê wan bigirin lê belê dema înternet zayîf be guhdarên hêja qut dibe em nikarin pêwendiya bi hev dû re deynin. Û em spas dikin. Dest le çekim, dest le çekim helnagirim Ya serakam ya nemrim. Dest le çekim, dest le çekim helnagirim Ya serakam ya nemrim. Belê guhdarên hêja ji Mûşê heval Mahbûbe peyamekî şandiye û dibêje gêrleyên li her çiyayên Kurdistanê û zinaran silav û hezkirin dikim. Silav û hezkirin ji bo gelê me yên di meşa azadiyê de cihê xwe girtine, ji bo hemû girtiyên dozê re rojên azad hêvî dikim. Xwişka min Rojdar e, silav û hezkirine xwe dişeyînim bi dengê Hozan Hogir. Strana Axa Zêrîn diyariye xwişka xwe Rojda û hemû gêrleyên serê çiya û girtiyên azadiyê dikim dem baş serkeftin gotiye. Em jî gelek spas dikin ji bo heval Mabûbe û peyamê wî ji vir heta Mûşê. Silavên xwe em rê dikin. Gelek spas. Tolhildana Kurdistan, tax û gund û şaristan, ji bo nebe goristan, serî danîne ber kê. Daketine meydanê, gerîlayê dînemê, ji bo nav û guldanê, wek baz û biring û şêr. Daketine meydanê, gerîlayê dînemê, ji bo nav û guldanê, wek baz û biring û şêr. Kurdistanım rengîn e, axa zîv û zêrîn e, dil û keserê maxîn e, hey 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 hey. Tîrî jin rojê daye, hêşt û ba û bistanan, karkerê me derketin ji nav gund û bajaran, hey hey hey. Tîrî jin rojê daye, hêşt û ba û bistanan, karvanên têkoşînê li ser çiyan dimeşin, hey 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 hey. Çiyan digerim Çeporê xilmilî min Kulîlkê azadiyê Lê nav çiyan vedibin Hey hey hey. Ez li çiyan dimeşim Çek û sîlah milê min Ji bona jiyanek nû Em şer dikin ji dil û can Hey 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 hey. Kurdistanam rengîn e Axa zîv û zêrîn e Dil û keserê maxîn e Hey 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 hey. Pisporim tim bawerim Doza xwe baş zanim Her dem li çol û çiyan Bêrê dem serkêşin Hey hey hey. Pisporim tim bawerim Doza xwe baş zanim Her dem li çol û çiyan Bêrê dem serkêşin Hey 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 hey. Kurdistanam rengîn e Axa zîv û zêrîn e Dil û keserê maxîn e Hey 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 hey. Kurdistanam rengîn e Axa zîv û zêrîn e Dil û keserê maxîn e Hey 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 hey. Em jar û bindest bûn li cîhanê bêdeng bûn. Em jar û bindest bûn li cîhanê bêdeng bûn. Hawer qîrîn û feryad gazinc loma û sotin. Hawer qîrîn û feryad gazinc loma û sotin. Her kes mabû di xew de kesik nedigot çi derde. Her kes mabû di xew de kesik nedigot çi derde. Kurd nû rabin ji dibistan hîn bibin cenga gelan. Kurd nû rabin ji dibistan hîn bibin cenga gelan. Bigirin rext û tifingan bimeşin ser kedxwaran. Bigirin rext û tifingan bimeşin ser neyaran. Kurdistan benda me ye rizgar bikin bindestan. Kurdistan benda me ye rizgar bikin bindestan. Rakin alê xweş rakin li ser milê xortakin. Rakin alê xweş rakin li ser milê keçakin. Li ser rêça şehîdan berxwedanê xweş geşkin. Li ser rêça şehîdan berxwedanê xweş geşkin. Tev egît mêrxas piling helînin tola salan. Tev egît mêrxas piling helînin tola salan. Ez bi gulê derakin Ay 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 Ala Mesûr li ser cayê Kurd û Kurdistanê bilind derakin Heyfa şehîdên me heyfa bav û kala ji neyara rakin Ay derakin Ala me bi jûr derakin Rakin alê xweş rakin li ser milê xortakin. rakin Rakin alê xweş rakin Li ser milê keçakin. Li ser rêça şehîdan berxwedanê xweş geşkin Li ser rêça şehîdan berxwedanê xweş geşkin Tev egît mêrxas piling helînin tola salan Tev egît mêrxas piling helînin tola salan. Ez avêtim nava ava nav deryayan dûrî çavan xwestin ku ez lal bimînim çav girtî tişkî nebînim. Ez avêtim nava ava nav deryayan dûrî çavan xwestin ku ez lal bimînim çav girtî tişkî nebînim. Çi hebû min ew dîtiye çi diwabû min gotiye. Ez ji deryayan kûrtir im, ez ji esman firehtir im. Çi hebû min ew dîtiye, çi diwabû min gotiye. Ez ji deryayan kûrtir im, ez ji esman firehtir im. Firehtir im. Ez ev roj dixbû bêrim Seyid Riza Alî Şêrim Ez ne yekim ez her kesim Li çar hêlan tijî ez im Ez ev rojim dixbû bêrim Şêx Seîdim Alî Şêrim Ez ne yekim ez her kesim Li çar hêlan tijî ez im Wê ev deng we bihejîne wê textê we hilweşîne Ez ev rojim ji bo sibe ji bo ev gel azad bibe Wê ev deng we bihejîne wê textê we hilweşîne Ez ev rojim ji bo sibe ji bo ev gel azad bibe Azad bibe Azad bibe Azad bibe Azad bibe Botan hil bû destê bêrîvan. Arê Cizîra Botan hil bû destê bêrîvan. Gel û gerîla li qadan hil perane li Kurdistan. Gel û gerîla li qadan hil perane. Belê guhdarên Radyoyê Dengê Gel îro jî em hatin dawiya bernameyê xwe daxwazî heta bernameyekê din bimînin xweşiyê de dem baş. Ji bo nameya. Bernameya taybet. İmralı'nın insanlık tarihinde hukuk diye ortaya çıkartılmış hiçbir ilkeyle bir ilişkisi yok. Endamê Komîteya Rêvebir a PKK Duran Kalkan bû mêvanê bernameya taybet ya Medya Haber. Orduyan devrimci operasyonunu yürüten bütün HPG ve YJA-Star komuta ve savaşçı gücünü kutluyorum. Duran Kalkan di bernameyê de komploya 15 Sibatê ya li ser Rêber Apo, tekoşîna li dijî komplo, berxwedana gerîlayên azadiyê ya li dijî dagirkeriya dewleta Tirk, talan, xweza û meşa mezin ya Kölnê nirxand. Önder Apo'yla birlikte yaşamak istiyoruz dediler. Bernameya taybet îşev li gorî saeta Amedê saet bîstan de di Radyoya Dengê Gel de. Köln mitingi birinci aşamanın zirvesi, ikinci aşamanın ise başlangıcı olarak ifade ediliyor. Seyid kemin ele Ayine esbabinin zinatinin serkilekili Ay beli ve dilkim birindar eli Ah خودك ونراكم ببن باجارك ببن خطي Ay beli birina seydik emine Ay le hele le der babet fekele Birina delal edilemine bu der babet fekele Ah fitnamı seydikim çuruca kıyameti Haydi rabe seydik o seyde vano mi go biçik o tifano deng bejo bilir vano Hey şalo şabik Ah delalo bir gizevaneriano Xanike seydik emine Hay le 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 Ay le pişmiz gefte Xanike delal edilemine Bu pişmiz gefte le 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 Haydi o dilimi ve duaviye bir kıbletini Hay benim dost mamara ben teylerin iştiye ve ki huri kevaneli cinneti. Hey pîroz û bimbarek bê. Ax delalê cigê bû kaniyê çi qez li bejna te tê. Ay derav derdê sibekê min û giriyê teyr û diwanê serê çolê. Ax delalê min û halîkê min û te tê. Hey derav ez seydiko seydevano min got biçûko tifalo dengbêjo bilêrvanoy. Hey şalo şapêk Ax delalo bergizê vaneriyano Rabin bigirin reqs û sama. Vaya hatin, vaya hatin, şervanê dilê me hatin. Vaya hatin, vaya hatin, gerîlayê dilê me hatin. Dengê hêrsa Apoçya tê, ji axîna bin desta tê, ji nav hembêza çiya tê, bi şilperî gerîlla tê. Dengê hêrsa Apoçya tê, ji axîna bin desta tê, ji nav hembêza çiya tê, bi şilperî gerîlla tê. Dengê hêrsa Apoçya tê, ji axîna bin desta tê. Dengê hêrsa Apoçya tê, ji axîna bin desta tê. Ji nav hembêza çiya tê, bi şilperî gerîlla tê. Ji nav hembêza çiya tê, bi şilperî gerîlla tê. Kanî derbûn av herêkî, zevî xweş bûn rû gurnê jî, gul bişkê bîn reng venê jî, bilbil şabûn dar xemêlî. Kanî derbûn av herêkî, zevî xweş bûn rû gurnê jî, gul bişkê bîn reng venê jî, bilbil şabûn dar xemêlî, bilbil şabûn dar xemêlî. Dengê hêrsa Apoçya tê, ji axîna bin desta tê. Dengê hêrsa Apoçya tê, ji axîna bin desta tê. Ji nav hembêza çiya tê, bi şilperî gerîlla tê. Ji nav hembêza çiya tê, bi şilperî gerîlla tê. Jîna bihiştê ye, rihê jîna azadiyê ye, rastgirêna dîrokê ye, nûgirêna xwezayê ye, hilm û bîna bihiştê ye, rihê jîna azadiyê ye. Dengê hêza Apoçiya tê, ji axîna bin desta tê. Dengê hêza Apoçiya tê, ji axîna bin desta tê. Ji nav hembêza çiya tê, bi şilperîn gerîlla tê. Ji nav hembêza çiya tê, bi şilperîn gerîlla tê. Ji nav hembêza çiya tê, bi şilperîn gerîlla tê. Kete cenga çarmıha. Bakur başûr Rojava. Hildan mafê hijara. Xwediyê jîna evîna. Dest a destê dil rast o. Xîreta gelek e. Eşqan hîvya zor dest o. Ji eslê çandek e. Azad dike welata. Ji axir eşqek e. Botan serhed û xelto. Keda destê rêçek e. Li çiyayê Zagrosan tevn û nisrînek e. Amed Dêrsim Tolhildan li warê Argeç e. Li çiyayê Zagrosan tevn û nisrînek e. Amed Dêrsim Tolhildan li warê Argeç e. Narinler ha narinler Yek düdü seçer Narinler ha narinler Yek düdü seçer Tegeleki malim xwar Narinler ha narinler Tegeleki malim xwar Yek düdü seçer Kırka tedan neçe xwar Narinler ha narinler Kırka tedan neçe xwar Yek düdü seçer Narinler ha narinler Narinler ha narinler Yek düdü seçer Yek düdü seçer Thank you. te bibe mar û jar. Narî nar ha narî nar. Li te bibe mar û jar. Yek du du sê çar. Fena kula sala par. Narî nar ha narî nar. Fena kula sala par. Yek du du sê çar. Narî nar ha narî nar. Narî nar ha narî nar. Yek du du sê çar. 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 Hey deme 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 demo demkleme hey deme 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 demo demkleme hey deme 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 demo demkleme hey deme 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 demo demkleme. Gohar goyetime demo demkleme bazına milletime demo demkleme Vesxazgi niyetime demo demkleme Vesxazgi niyetime demo demkleme. Hey deme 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 demo demkleme hey deme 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 demo demkleme hey deme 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 demo demkleme hey deme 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 demo demkleme. Alar ger denateme demo demkleme xızmalı pozeteme demo demkleme vesxazgi niyeteme demo demkleme vesxazgi niyeteme demo demkleme. Hey deme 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 demo demkleme hey deme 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 demo demkleme hey deme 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 demo demkleme hey deme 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 demo demkleme. Rızgariya bajarane Em hatin dem bihare Mihra jîn û ciwanane Pêkanîna xeyalane Dem xebat hat meydanê Keşkir agrê berxwedanê Bi deng û rengê xwezayê Xweş kiribû. Ji Radyoya Dengê Gel roj baş ji we re guhdarên hêja. Îro 23 Sibatê Îro 23 Sibatê 2024 sêşeme li Brukselê saet 14 li Amedê jî saet 16 guhdarên hêja ez Jiyan Evîn bi bernameya hilbijartin aktuel em bi we re ne. Belê guhdarnîja dubare roj baş were em bi bernameya hilbijartin aktuel bi we re ne bi domehêka 45 deqeyan de. Wê mêvanê me hebin namzetên şaredariyên hev namzetên hevşaredariyên Dem Partî. Îro mêvanê me ji Qersê bin her wiha nûçe û dosyeyên derbarê pêşketinên îro de ên derbarê hilbijartinê de mê were parve bikin bi rêya telefon û mêvanan û nûçeyan her wiha dîsa bi boneya zimanê dayikê em ê mêvanê me li ser ji Komîsyona Ziman û Çandê ya Dem Partî jî ew ê heve. Gudanija beriya ku em dest bi bernameya xwe jî bikin du nûçeyên sereke ne dixwazim bi we re parve bikim. Parêzerên Rêber Apo ji bi hevdîtinê serlêdan kirin ji Buroya Hiqûqa Sedsalê Raziye Öztürk Cengîz Yüreklî, Emran Emekçî û Îbrahîm Bîlmez ji bo hevdîtina li gel Rêber Apo serî li Serdozgeriya Komara Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmrali dan. Parêzeran di heman demê de ji bo hevdîtina li gel Ömer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Weysî Aktaşî serî li heman cihî dan. Hêjayî gotinê ye li Girtîgeha Îmrali tecrîda şidandî heye. Ev 35 meh in ku tu agahî ji Rêber Apo û her sê girtiyên din tune ye. Mafê hevdîtinê yê bi malbat û parêzeran re bi hincetên cezayên dîsplînê têne astengkirin. Em boy Kurdistanê nayê me nê çar kiprî teqand heval. Em her dibêjin heval heval me me kiprî xilas kin heval. Sona me rê heval em Kurdê xwe dixwazin heval. Heval em Apocî ne em Kurd in her Kurd. Belê bi boneya roja zimanê dayikê ya navneteweyî gelek rêxistin sazî û dezgehan daxuyanî dan. Ji wana rêxistinên Sîwanî KJK, KCK û KNK roja zimanê dayikê pîroz kirin. Dixwazin hin beşan ji daxuyaniyê wan bi we re parve bikin. KJK roja zimanê dayikê pîroz kir û got ji bo perwerdeya bi zimanê dayikê divê êdî gelê me hêviyê ji tu hêzeke netewe dewletê neke û hêviya esasî hevgirtin û piştgiriya civakî ya gelan e. Komîteya Perwerdeya KJK Komalên Jinên Kurdistan bi wesîla 21 Sibatê roja zimanê dayikê daxuyanî weşand. Daxuyanî bi ser navê Zimanê dayikê nasnameya gelan e. Di daxuyaniyê de hat destnîşankirin ku dewleta Tirk sal in di nava sînorên Tirkiyeyê de siyaseta qirkirin û bişaftinê li dijî gelê Kurd, Suryan, Ermen û her wekî din dimeşîne. Hat gotin li hemberî vê siyaseta pişaftina ziman û qirkirina gelan a dewleteke mîna Tirkiyê bi hişmendiya yekdestdariya dimeşîne, bêhelwest mayîn UNESCO û Neteweyên Yekbûyî şermek e û binpêkirina biryarên xwe ye. Bi zimanê dayikê axaftin, hînbûn û pêşxistin xebateke herî xwezayî û watedar e. Ziman remzî hebûnê, esil û nasnameya mirov e. Kesê zimanê xwe winda bike, eslê xwe jî winda dike. Ji bo mirov xwedî esil be, şert e ku destpêkê bi zimanê xwe serbilind be. Her wisa em bang li her kurdekê xwedî rûmet û keramet dikin ku li dor sazî, mamoste û kedkarên zimanê dayikê bicivin, di her gava jiyanê de bi kurdî bihizirin, bi kurdî biaxivin û bi kurdewarî hebûna xwe raber bikin. KJK jî Komîteya Perwerdeya Perwerdeyê ya Komalê Civakên Kurdistan KJK bi heman mebestê bi sernavê Ziman ne tenê avabûna hişmendiya civakî ye, her wiha hêmanê bingehîn ê avakirina civakîbûnê ye daxuyanî da. KJK got 25emîn salvegera Roja Zimanê Dayikê ya Navnetewî li Rêber Apo li giyana şehîdan gelê welatparêz pîroz be û got digel ku şoreşa ziman bi deh hezaran sal beriya niha li ser xakên Kurdistanê bi pêşengiya jinên Kurd mohra xwe li pêşketina mirovahiyê daye jî dewlet netew îro li ser heman xakan bi riya polîtîkayên xwe yên qirkirina ziman û çandê perwerdehiya bi yek zimanî li hemû qadên jiyanê xistine warekî neçarî. KCK bal kişand ser benda 41emîn a Destûra Bingehîn a dewleta Tirk a girêdayî feraseta yek netew yek ziman ku perwerdeya bi zimanê Kurdî qedexe dike. Got ji derveyî Tirkiyê tu Tirkî tu zimanekî din nikare bi saziyên perwerde û hînkariyê de ji hemwelatiyên Tirk re wekî zimanê dayikê bê dayîn û fêrkirin. Lê li Efrîn, Serêkanî û Girê Spî dagirkirî de bi navê xizmeta perwerdehiyê li pêş çavê cîhanê mufredata Tirkî li ser bi sedhezaran zarokên Kurd û Ereb ferz dike. Wan neçarî polîtîkayên qira ziman û çandî dike. Ferzkirina perwerdeya bi yek zimanî di şexsê Kurdî de dijminatiya rejîma teokratîk ya li hember gelê Kurd rastiya berçavan e. Komîteya Perwerdeya KCK'ê got mafê perwerdeya zimanê dayikê û sûdwergirtina ji vê mafekî gerdûnî ye û daxwaza perwerdeya bi zimanê dayikê ji hemû daxwazên din rewatir e. Pêwîst e gelê me li her cihê ku lê ye axaftin û nivîsandina bi Kurdî wekî çalakiya bêmiriniya zimanê dayikê bibîne. Li her cihê têkoşîna xistina binewlehiyê ya perwerdeya bi zimanê dayikê û rakirina astengiyên zagonî ya li pêş bikaranîna zimanê dayikê têkoşîneke bihêz û domdar bimeşîne, tu carî rê nede polîtîkayên pişaftinê yên bi feraseta yek zimanî. KNK'ê jî Kongreya Netewî ya Kurdistanê bi heman armancê daxuyanî weşand, Roja Zimanê Dayikê li Kurdên li çar aliyên Kurdistanê pîroz kir. Bi bîr xist ku KNK hewldanên xwe yên ji bo zaravayên zimanê Kurdî nêzîkî hev bike, biparêze û pêş bixe berdewam dike. Kenekê got, Zimanê Kurdî nasnameya gelekî kevnar ya Rojhilata Navîn e. Piştî parçekirin û dagirkirina Kurdistanê û serdestiya biyaniyan û piştre jî encamên Peymana Lozanê, dewletên serdest ên Îran, Tirkiye, Sûriye, Iraq, siyaseta înkarkirina ziman û hewldanên tunekirin, helandin, şêwandina zimanê Kurdî meşandin. Di vî warê de erka saziyên navneteweyî û mafê mirovan e ku li hemberî vê zilma dewletên Tirkiye û Îranê û fişar, zextên bikaranîna zimanê zikmakî yên li ser gel û civakên di nav sînorên van her du dewletan de bêdeng nemînin. Bergudanê jam berdewam dikin. Hin nûçeyên vê deqe van deqê dawî derketin Dem Partî ku gelek deveran namzet diyar nekiribûn anha li sê bajarên din jî biryar da ku namzetan derxêne. Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan Dem Partî biryar girt ku li sê bajarên din ên mezin ji bo hilbijartinên herêmî yên 31 Adarê bi namzetên xwe bikeve hilbijartinê. Li gorî biryara nû ya partiyê wê li bajarên mezin ên wekî Îzmîr, Balikesîr û Muğla û hemû navçeyên wan bi namzetên xwe bikeve hilbijartinê. Namzetê Dem Partiyê Şaredariya Bajarê Mezin a Îzmîrê bû Akin Bîrdal. Hat diyarkirin ku namzeta din a hevşaredariyê wê piştre weke were eşkerekirin. Namzetên hevşaredarê yên bajarê mezin Balikesîrê jî bûn Mehmet Rauf Kocaman û Nazli Baybas. Her wiha namzetên Muğlayê jî bûn Yusuf Uludag û Candan Susoy. Belê gudanê ji hewldanê me ye ji bo ku em xwe bigihînin Qersê berdewam dikin. Hûn dizanin namzetên Qersê hatin wekî yên din hemû Bakurê Kurdistanê hatin diyarkirin. Hin deveran hê jî ne diyar in û nîşan nedabûn. Anha em hewl didin xwe bigihîjînin Qersê. Li Qersê namzetên hevşaredariyê Arzu Savaş Derman û Kenan Karahancin e. Hûn dizanin Dem Partî bi gelek armancan dikeve vê hilbijartinê. Hedef gelek tiştan hedef dike. Hin ji wan hin ji wan ev in. Di danezana hilbijartinê yê Dem Partiyê de ji jinan heta zarok, astengdar, ciwan, kalan û ji bo gelek derdorên cuda yên civakê proje cih digirin. Dem Partî dibêje em ê bi hev re teqez bi ser bikevin. Di danezana 18 Sibatê hate eşkerekirin de hat gotin bêyî ku em bibêjin tu, ez, em, hûn. Bi Dem Partiyê re em tevek em ê bi hev re bi ser bikevin û em ê teqez bi ser bikevin. Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan Dam Partî danazana xwe ya hilbijartinên rêveberiyên herêmî yên 31 Adara 2024 an 18 Sibatê li Enqerê eşkere kiribûn. Hin ji armancên sereke yên partiyê ev bûn. Em bi gotina bi demokrasiya xwecihî re ber bi bajarên azad ve derketin rê û bi formula xwe ya qezenc bike qezenc bike li her herêma Tirkiyeyê di rêveberiyan de cih digirin. Wê qeyûman em ê bişînin qesrê û texrîbatên wan çêkirine dîsa sererast bikin. Bi demokrasiya herêmî ber bi bajarên azad ve em ji bo tiştên aîdî gel em paşve bistînin em tên ji bo her beşên civakê proje Yek bi yek hatin vegotin. Her wiha di deklarasyona jin de jî hat gotin ku em ê bi îradeya jinê demokrasiya herêmî ava bikin. Anha em berê xwe didin Qersê. Yek ji namzetên Şaredariya Navendê ya Qersê Arzu Savaş Derman li ser xeta telefonê roj baş were. Roj baş hevala hêja lê dengê we pir kêm tê. Baş e heval hewl didin deng bilind bikin. Heval Arzu em gelek spas dikin we dema xwe ji me re veqetand li gor nûçeya we îro we biroya hilbijartinê jî vekir ez bawer im. Heval Arzu em destpêkê dibêjin ji we re pîroz be û ser xêrê be. Em dixwazin destpêkê bi kurtayî we nas bikin piştre xebatê we. Merheba hevalê hêja guhdarî hêja ez we silav û rêz dikim bo guhdariyê hêja. Ez sala 1966 bajarê Qersê navça Dîgorê gundê Başkoyê hatime rêcinê. Malbat Bavê min karmand û karmend û malmat malbateke welatparêz û ez vêya dikarim bêjim em hema nav siyasetê de mezin bûm. Vê derheqê de jî ez xwe pir şansli his dikim. Wê şûndatir min dibistana sêrî min vê de pênc sala hanê Qersê xwend. Paşê jî sê sala dîsa Qersê xwend. Lê belê heza noda da van derana da pir pirsgirêk çêbûn. Malbat çû Mersînê jiyana xwe berdewam kir. Min wê derê hanî sê sala jî wira min hanî xwend dibistan. Paşê zaningeh ez çûme bajarê Vanê min zaningeh. Lê sala hezar nod meha da Hine pirsgirêk derketin hatine meytewê avîtin. Lê belê pey wê re jî min dîsa dest kar kir nexweşxanê de rêveberiya nexweşxanê de rê girt. Ez zewicî me qîzekî me kurekî me heye. Paşê jî min hanî du pirtûk nivîsîn. Pirtûkê min ser helbesta Sevdam Ararat Gökkuşağında Yüreğim pirtûka min e Sisya jî demeke kurt yê derê. Navê wê heye diyar e? Wekî dinê jî min hevseroktiya HDP'ê bajarê navça Bazîdê kir. Heta vê demê jî rêveberiya DBP'ê de min rê girt. Nika jî hatime bajarê Qersê hevserokta şaredariyê bikim. Baş e. Heval Arzu Savaş Derman belê belkî bê wate be em wisa bipirsin bê hûn çima bûn namzed di dem Partî de lê em dixwazin dîsa jî hûn wisa armancê xwe hedefê xwe yê sereke bêjin ji ber çi hûn bûn namzete dem Partî li Qersê li navendê. Belê. Yanî min serî da ji got hevala hêja em nav jiyaneke polîtîk de mezin bûn. Malbat polîtîk û em jî wê ew ê mezin bûn lê em jin û nika Mezopotamyê de meriv be jin pir zehmet e. Him bûyî jin, him bûyî kurd. Lê belê me nihêrî, me nihêrî xêncî vê partiyê tu kes ne mirovatiyê ne jî jina naparêze. Boy wê jî ez jinekî min jî xwe nav vê derê da dît. Ez xwe nav vê hereketê da pir baş hîs dikim. Boy wê ez ketime vê hereketê. Nika paradîgmake vê partiyê heye. Boy jina gele tiştê baş tînin ava dikin. Dinya nika dinyayê de nav nifûsê wana nîvî jin e. Lê belê kapîtalîzm wisa kiriye kî jiyana jinê kiriye nav çar diyara jin nikare derê. Lê bilê belê ev partiya me karê wê ya, xebatê wê ya evana şikênandin. En en em örnegê baş jî dikarin bêjin kî ev hevseroktayî dinyayê de îlk partiya me hatiye holê. Ve ez dika jî dibihîzim em diwinin kî Ewropa jî vêya tîne mîsal hin dide dixe nav jiyana xwe. Yanî partiya me demokratîkî ye. Partiya me nîhêrandina wê ya jinê, nîhêrandina wê ya jiyanê pir baş e, boy mirovatî ye, boy vê jî em ketine nav vê partiyê ve heta emrê me jî dawî bide em ê nav dawî. Belê. Baş e heval Arzu Savaş li Qersê xebateke çawa li benda we ye? Em dizanin li aliyê Serhedê li wan alan gelekî polîtîkayê giran yê dewletê hene li ser jinan, li ser ciwanan, polîtîkayên şerê taybet û her wekî din. Wekî din jî aliyê fîzîkî, aliyê erdnîgariya Qersê de çi problemên li benda çareseriyê we li benda we ne? Belê. Hevala hêja tu zanî dema beriya vê ya şarederî destê me de bû. Lê tu zanî polîtîka dewletê ser şaredariyê me gişka hanîn dest dane ser, hanîn qewîn dane ser. Hanîn çûn valî hanîn, çû qaymeqaym hanîn dane ser gel. Nika ez bajarê sa bajarê Qersê dixwazim xeber bidim. Jiyana gel isa teng kirine. Qers navendeke dîrokî ye. Bawer bike ewa nemaye. Beriya wê ya sira me hanî û şarederi hilda û boy jina, boy civana gele hanî yer vekirû. Lê belê qayûm sira hat beriya her tiştî ew malê jina, malê civana beriya her tiştî ewana hanî girtin. Boy wê ya ditirsin. Ditirsin çima ditirsin? Jin jiyanê de hewe jin wan re.